Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne pêk ji bo pêşkêşkirina bername heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana wekî li fêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ye rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî, evro ke em rabûne mêvandariya mamostayê zor hêja, mamosta Xurşîd Yehya, harîkaya rêveberê giştî yê perwerdê li parêzgeha Duhokê. Babetê me yê evro ke anehiya Xwedê dê girêdayî bîtin bi ezmûnên dîmayê yên polên nekûtayî. Anehiya Xwedê dê babetê me yê girêdayî bî bi ezmûna ve ka ev ezmûne çawa bi rê ve diçin, çend Xwendkar û qutabî pişikdar in va ezmûna da, çawa kontrola holên ezmûna hatiye kirin, hebûna pirsiyara çawa tête şilovekirin pirsiyar bo xwendkar û qutabiya û heta dîmayê pirsiyarên wekî vana dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hênên hêja jî şên rêya wan ji mara wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetî her pirsiyara hewe hebîtin dê gehîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava evro bo êvara badînan. Min spas bo vê çapê. Ya rastî demê hindê ye. Yanî xaseten nisbet ezmûna demê hindê ye ku bigavê ya germiya wê da ye. Em ê ser vê nekirin. Em ê nav da. Em dike halîn em ê nav da. Zor cane. Mamosta em psiyarekê cenabê te bikin bijîn prosa birêveçûna ezmûnên pûlê nekûtayî li parêzgeha Dihûkê çawa birêve biçîtin? Belê, spas bo Xwedê ku par vî demî em çi hal dabûn, xaseten em bi behsê kertê perwerdê keyn. Belê, belê. Ku qutabxanê me çi kawdan dabûn û qutabiyê me. Ev sal e elhemdulillah ke me ji bîdayeta destpêka dewamê me dest avêtê û hîç asteng neketine di rêka xwendina qutabiyê me de. Teben Ezmûn dîv sîstemê nika em bi rê ve çîn me hey yê werzê êkê yê ku me li heyva êk encam day û yê werzê duwê yê ku me li heyva pênc encam day. Ev karê tête kirin bo ezmûnê polê nekutayî hemî li ser astê qutabxanê û kargiriyê qutabxanê tête encamdan. Bo xiştey ke xiştê rojane Bo demê dewamê ke di saet çend heta çend çunku hindek qutabxaneyê teng jimara wa ek car zor e bi şeftekî nayête encamdan belkî bi du şefta an heta sê şefta dê ew qutabxana û gelek cara du an bara pitir ji qutabxaneyên me du qutabxaneyê êk avahî be. Bija ev e hemî berheviya holê çavdêrî Piştgirîna ya tênoçê di qutabiyayê di encamdanê hemî li ser astê kargeriya qutabxanê tête encamdan. Taben ev ezmûneyê dest avêtiye ji çardey heyva pênc û dê berdewam bît rojane heta 23 heyva pênc. Hemî dê bi kotayên ji pola çarê îbtîdayê heta yazdey amade yî. Zor can. Mamosta cenabê te li destpêkê amaje bi hindê da ku par em bijîn kawdanên Herêma Kurdistanê hind di ew nebûn taybet yên kertê perwerdê çimku rêjeyeka zora awara di avahiyên Wezareta Perwerdê de bû ku qutabxane û xwendingehên heta dîmayê. Lê ezmûn her bi rê ve çûn û parêzgeha Dihûkê ew bûya ku ew hind rêja mezin a awara li ser milê di vê parêzgehê û ezmûn bi rê ve çûn bi şêwekî ku me hemiya dît em bêjîn rêja serkeftinê jî ta radeyekê baş bû. Lê ev sala ew tişte nîne ev e çend bûye bênfirehiyeka dî çend bûye em bêjîn pitir hizirkirin, pitir bîrkirin, pitir xwe westandin bûyekê ku xwendkar û qutabî nimrên baştir bînin. Par wez'ê baş nebû ew nimre înan. Ev sale çaverê tête kirin ku wez' baştir e, pile û nimrên baştir bînin. Înşallah em jî umêda endê ne ku ev sale baştir bît û wextê me ezmûnê pêşekî kirîn ev eva bo me diyar bû ku rêja me ya Ev ê daxilî wîzariyê bûn, mafê pişikdariyê wergirtî li pêşekî. Gelek ji par baştir bû û ev ê dijî em ê li ser xetî nikevin gavê şixul dikin ka dê heta encam derkevin ka heta çi radde dê ew cih dê mamostayê. Yanî em bijîn ya li ber dest hey em vê gavê zanîn ku ji par baştir e bi wî nimûnê ku cenabê te Ev sal e ev sal e ya eke em Zurufê ev sala jî yanî ne gelekî ji par xweştir in. Bes her çi nebî xwendegeh di vala ne. Bes yanî hek êk nahiye baştir e ke qutabiyê me ji destpêka dewamê de sabite dewamê heke gavdan her em ê tu gavdanê par de dijîn û belkî hêşta ihtimale hindek biyava da pitir tesîr gej bita qutabî. Zor cane. Mamosta An mala qutabî. Ekîd wisa. Mamosta sîstemê ezmûnên ev sale çi gorankarî bi ser da nehatîne yên vê gavê yên polên ne kûtayî. Em ê vê gavê behsê polên ne kûtayî kîn. Her wekî sîstemê salên boriye yan jî gorankariyeke bi ser da hatiye. Nisbet sîstem her êke sîstem e. Çi werzê êkê yê ku me heyva êk kirî çi şêwaz bû nûke jî werzê duê jî her wî şêwazî ew hîç gorankarî tê de nehatiye kirin. Zor can. Mamosta cenabê te li destpêkê behsê holêt em bijîn yêt ezmûna kir. Dîv pîverên cîhanî û me behs jî kir ku ev sala holên me yên xwendinê Em bijîn di vala bûn û me çi kêşe nebû sererayî em bijîn destpêkirina dewamekê li dest wextê xwe yê diyarkirî de. Holên ezmûna li dîv pêverên cîhanî divêtin çend kes di holê de bin heta beşên ezmûna xwe çiya dîmahîka salê bîtin yan jî ya werzê êkê yê xwendinê bîtin. Verê vê em bijîn du cure. Me hey yê polê ne kutayî yê kutayî. Em behvê gavê behsê yên xwe yên ne kutayî paşê ne ser kutayî. Bara pitir bara pitir ji qutabxanê me nûke holê tey. Eke hol jî nebin me merêt qutabxanê têne bikarînan bo vî karî. Heke gelin de jî pol bi xwe tête bikarînan. Dîv ew quweta qutabxanê ye yanî qutabiyê to a. Heke zor bin te hendî êkê pola çarê tîdayê êkê bineretê êkê pêncê danane li gelek yanî du qutabiyê li ser rihleyekê bes her êkê yê polekê yanî kes neşêt îstîfade lê bî. Îstîfade jê bes heke tu bêye rêkxistina polê Nehê û duwazdeh ne ew ferq e ji wêrê. Hemî haleta nûke hemî haleta kêm kêm me gihandiya notê. Kêm kêm hemî ji maybena heftê heta notê. Not keset holekê de ne? Not qutabî yê holekê de vê gavê me danay li dîv amarê destpêkî me yê danay. Çunku ya muerrez ev e, ev e hemî heqê an pişikdariyê newergirin. Mesela vi gavê dibêjin êka ştî amadeya biratî an amadeya kawe îhtîmal e wextê me melbend bû çêkirîn 200 qutabî hebûn an 300 qutabiyê wêjeyî anê zanistî heyîn. Bes aya hemiya maf wergirtiye ne îhtîmal e Sîh sedê newergirt yanî şîna 300 îhtîmala 230 qutabî mabin. Û her dil ser wê sê merkeza an çar merkeza êne dabirkirin. Zor cana mamosta ketibû min amajê bike em bêjîn çimku em çûyîne ser rêja pişikdarkirinê vê gavê yên nekûtayî pûlên nekûtayî seranserî parêzgeha Duhokê çimku cenabê te em bêjîn harîkarê rêveberê seranserî parêzgeha Duhokê çend pişikdar in? Pola çarê Heta pola yazdeh zanist yani dibînin amadeyî gel peymangeh û pîşeyiya bîte 313961 qutabiya piştdariya ezmûna dakirî li seranserê parêzgeha Duhokê. Ev têne dabeşkirin ser qonaxa bineretî ku dibine 235188 û qonaxa amadeyî wexta em bêjin amadeyî yanî 10 û 11 çunku 12 ji nav tê te derê teqrîben ew jî dibine 53,000 qutabî li gel peymangeha ew jî 2400 in li gel dibêjin bazirganî û Yên pîşeyî. Pîşeyî. Ev jî teqrîben bine 740 qutabiyek. Ev hemî ew niyet ku pişikdarî va roja da prosa ezmûna da dikin. Werzê duê da kirî. Zor canan. Mamosta cenabê te du xal behs kirin ez di êkê kê hême ser her du ka. Xala êkê ew bû ku me behsê ezmûnên pola êkê û duwê û sêyê bineret. Me behsê wana nekir. Û dîf em bêjîn program û biryarên wezareta perwerdê de ku ev pole ezmûna nakin. Cenabê te çi dibêjît? Ev e ezmûna nakin çi ne pola dî? Weya ne? Yanî nahêne saqit kirin. Saqit dibin ev e? Na ezmûna nakin. Ezmûna me hay zarakî û me hay nivîsî. Û tabî yê êkê û duyê siyê yanî wek çavpêkefnekê mamosta li gel diket em bijniya zarakî pê diket heke ezmûn hera heye. Ji çarê û heta yazdê ew e yê bi nivîsîn bersivê tê te danan. Yanî vêga tu neşê bijî min sefa siyê ezmûna nakin. Ezmûna zarakî ya heye yanî. Kes li wê zarekiyê dikevît ku mîn te li pola xwe neçîte poleka dî. Umêd û hîvya me ew e kes nekevî çunku em vê li binyat sefa êkê yanî wî wî perwerde keyn wî ava keyn wî însanî. Yanî me nevêt em bi zorî tiştî eko dibêjin darê zorî û tehdayê bikeyne di mêşkê wî de. Me divêt elhemdulillah mamostayê me jî li wî astî ye, qutabê me jî me divêt li wî astî bît ku ew xwe yanî wek sîstemê perwerdeka cîhanî wergirî. Ne ku em zorî bikeyne serê wî de. Zor can e. Mamosta li vêrê du tiştê heyîn. Me qutabiyekê hey gelekê zîrek e, me yekê diyê hey beramberî wî gelek neyê zîrek e. Yê li pola êkê seretayî. Her duk di gelêk dê çine pola duê. Wisa ya ne li vêrê mamosta. Û me divêt perwerde keyn. Baş e eve çi perwerde wextê em di gel yê zîrek êkê kislan jî dibeyne pola dî. Perwerde li kîrê dest pê diket. Ne li wêrê dest pê diket wextê ne zîrek. Me bêjine tu dê li vêrê bî wextê tu zîrek bû tu dê çiye gel yê henî. Hindî tu neyê zîrek bî tu dê li vêrê bî. Hindek tişta da. Ez nabêjim bêtin ew jî bibîte wekî em Kurd bêjîn lev levan hemî tişta bixwînî binivîsî. Ke bigavê ew polê te gotîn her deyvavekê mafê heye ku bêt bişte îdara medresê ez zanim kurê min fetra ew ê de ev babete newergirtiye min divêt min te sefa xwe dimînît. Yê siyê jî heke bi kurdiyê û bîrkariyê dernekevît naçît. Yanî ev qutabiyê pola siyê bineret. Heke li babetê bîrkarî ke esas e û zimanê kurdî ke esas in ev her du vê merhelê na na Ev pola sê ye. Bes yê êkê duê ser ewa deybabî ye. Heke deybabî bijît wila kurê me baş wernegirtiye û em li wê umêdê ku wergirî. Em li wê umêdê ku fetra wan ne heyvê dewamê de diket ku wergirî têra têra bijîn pola êkê wergir bît yê muheyye bît çita pola duê. Dîv daxwaza deybab e. Heke deybab vê gavê bijît min nebêt ku rê me biçîte sefa duê an biçîte siyê bes yê siyê vêt li bîrkariyê û Bes ew deybabe çend li ber dest in? Ew deybabe hene yan jî gelek kêm? Gazinda me ev e ye. Yanî xwezî ne ew ba ku heke dibêjin em pinê ne qutabxanê ku ji kolana vekeyn an ji mal vekeyn. Yanî xwezî Teng em dê Kurdî bijîn destekî tenê deng. Deng jê nahêt. Û tabî saet an saet heşt heta yazdehî an 12 li qutabxanê. Qutabxanê me jî ji bilî hindek qutabxana em ê dibîjinê ev ê nimûneyî ku qutabî hemî wacib û erkê xwe daxilî qutabxanê de amade diket xwe berhev diket bo roja paştir çunka tişta mal bes me ew me ew îmkaniyat nînin boçî çunku berî nike îşaret got gote te bara pitir avahiyet me sê qutabxaneyê tê de yanî xalibiye hemî du ne bes hindeka sê dewamî jê tê de heyîn aya eve êk ya duê heke tu bêye. Jimara qutabî di polê de heke ji 25ê neborî hemî gava mamosta vê fetra 45 deqîqa de 40 deqîqa de şêt Wana xwe bigehînît. Qutabiya raket û bizanît yanî helsengînît aya vê qutabî wergirtiye ev tiştê min gotî an ne. Pes me ew jî nîne bija ez şêm bijim e. Zor can. Heta vê gavê em ne li wî aştî ne ku ji bir hindek qutabxaneyê teng bara pitir ji qutabxana me yê teng ku belkî mesela qutabxaneyê nimûne yan eve Hind jimara qutabiya heke tu biga biçî qutabxaneka ji pîramegirûn tu bigirî li wêrê belê wî aştîne û heke tu biçî sîstemeke xas li wê qutabxanê ke cihê supasiye wî rêveberê qutabxanê ev sîstem bû danay gelekî can e. Wisa fêrkirî ez şêm ew bêjim baweriya hey ev qutabiyê li wê qutabxanê mafê xwe yê wergirtî. Zor can e. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn vegerine ve temamiya bernameyê. Ez barê me Kak Xelîl gel me. Kak Xelîl êvar baş. Kak Xelîl. Belê Kak Bilbil çawanî başî? Serçavê min. Fermû Kak Xelîl. Xalê Kak Bilbil başî? Memnûnê te me zor spas fermû. Alo. Belê min haşte heye Kak Xelîl kerem ke. Ez sêreta mêvanê te kim Kak Bilbil. Zor zor spas fermû bira. Min pirsiyareka li mêvanî heye. Serçava. Min pirsiyareka li mêvanî heye Kak Bilbil berî fetreke îmtîhanê şehrî yê heyvane. Belê. Îmtîhanê heyvane yê 12 amadeyî. Belê. 12 amadeyî Kak Bilbil. Hemî extiyaratin, hemî extiyaratin, hemî extiyaratin 12 amadeyî. Çi wêjeyî bit, çi wêjeyî bit, çi dî bit ilmî bit, hemî wêjeyî ne. Û seydayek me, seydayek me dê sava bûn ram tarîf ayîne, ram dên feraxat ayîne, ram bûn ser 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 paşakî baxivin, ma wî jarî wisa ne Kak Bilbil. Belê. Înan û Erê wallah belê. Mamosta te wê jî hebû çi dibêjîtin? Bêjîtin ezmûnên heyvane yên pola 12 hemî helbijartinin. Lê mamostayê me dê rabî çiket? Bêjtin dê me pisyarê nîdin dê bêjte me vê tarîfa cab den. Axir helbijartine tarîfê li kîrê cab de. Dê bêjte heman dem de dê bêjte me va feraxata tijî kin. Yanî viya bîtin te ew wane ji ber kir bît heta tu wê tarîfê zanî ew êk Heman dem da viya bîye te ew wane baştir ji ber kir bît heta tu wê valatiyê wê feraxê pê tijî dikeve. Tiştekî hosa heye? Tike pisyara min ji qotabî ye û hemî qotabî ye. Aya ew qotabî dixînî bes bo wîzariyê û caba hilbijartinê bide. Kêşa ew e. An ew dixînî da sibahî jiyana xwe da mifay yanî tiştekî giştî wergirî. Yanî em ê vê bixînîn zanîn bo zanînê bixînîn. Ne bo muedelekî derbixim an wîzariyê derbixim. Îden qutabî wextê polê da fetra xwandina wî da divê zimanê erebî ye, heke zimanê kurdî ye, heke zimanê îngilîzî ye vê hemî tişta wergirî û hemî tişta bizanî. Zor çi. Da heke tiştekî gelekî mezin hate ber tengtir dayî musaytir bî li ser. Ma heke vê gavê heyva ne bes min fêr kire Helbijartina mena me bes me bo wîzarî ev qutabiye fêr kir û wîzarî jî de ew e yê tinê tu wê rojê de wê şevê dixwîn baş e dê tu çi li wê wê pirtûkê xerê berî min rakir qutabiyê me jî 70 sedê ez şêm bêjim ew e ne imtihana wîzarî belkî imtihanê ezmanê dî jî ew e yê şev baş e belkî didanê te yê şevê şevê. Belkî Mişkîlet bû mala te çêbû. Mal hatin. Belkî yanî dê hêlî têlît. Bara pitir ez neşim bijim hemî, ne ne hemî û ne hemî dey babiş. Bara pitir ji qutabiyê me divêt divêt qutabiyê me wisa bît eko ê ji qutabxanê zivirî ewî demek hebît wacibit subahî hel ket û tarîfa subahî bixînî tu xwe meheyê ket bo roja dîr da. Zor cana. Mamosta em dê ba her du peywendiya ji wergirîn. Kak Nasir êvar baş. Selam aleyküm Seyda Çani Başe. Serçavên min Kak Nasir dengê te gelekî kêm e. Nuke çawa ye? Fermo dirist e. Seyda Bilbil, Dewsa pirsyareke mamostayke gavîjiyê eve yekî şwana pêşmerge me min a teqdîmî şeşiyê kirî. Belê. Min a teqdîmî şeşiyê elmî kirî. Belê. Par jî min teqdîm kiribû bes bawer ke ez xireka ketim. Yanî tu harîkariya me nekir. Ev sale me ya teqdîm kirî yanî di harîkariya pêşmergeyê ken naken an di her dimînin post yanî em a em xireka bikevin. Zor zor spas bo te kak Nasir. Kak Ebdula êvar baş. Alo êvar baş. Serçavê min. Zor spas bira fermo. Belê xirata na mamoste zor berêz bike. Zor spas. Belê min pisyarek heye sebaret qutabiyên derekî. Kerem ke. Belê me qutabiyên derekî me temhîdî me li Duhokê kirin. Û nika dibêjin behseke heye dibêjin dibêjin ev Duhokê ve cam em nizanin ku di Duhokê kin an dê cihê xwe kin rastî em hez dikin herî kel me cihê xwe bikirin rastî dîsa vê gelek qutabî esnaf in bas ke pêş me bi heqî kirê be tişt û bête ve rastî me ke bo me harîkariyek kir bo tiştek kir bo di spasê wan e kene ke her qutabiyekî cihê xwe kir bo di gelek baş bîtin. Belê memnûnê te me kak Ebdullah zor spas. Mamosta kak Nasir wekû diyar pêşmerge behsê hindî diket ku em bijîn xwendkar û qutabiyê şeşê amadeyî ye li elmî ye. Bîjtin dê çi harîkarî bo me hebît, dê çi kar asanî bo me hebît. Çinku em pêşmergey ne û pêşmerge jî em bijîn ew e wekû ku em hemî zanîn vê gavê di berûkê cephe ye. Ferqiyek navbeyna xwendkarê pêşmerge û xwendkarekê dî yê asayî de heye? Xwedê Yan dê kar asaniyekê bi wan nakin? Par par bo me ewek hat biryarek cenabê wezîrî bo me hat û navê pêşmergeyê sengerî bo me hatin û ezmûnê pêşekî teqrîben ji 200 û tiştek 212 nav bûn maf dayê ku pişikdariyê di ezmûna de bikin. Ev sale me gelek xwe lê girt ya rastî me xwe gelek girt. Biryarê TOSA jî ne li ser astê Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhok dê derkevin belkî li ser astê wezaretê de derkevin. Heta nûke yanî axir kombûn jî roja pêşemba boriyê hatiye kirin. Heta nûke çû Nehatiye gotin û nehatiye kirin jî bo vê. Belê, bo xwendkarên pêşmerge evên pola şeşê. Mamosta Kak Abdullah Behsênî diketin bêjtin em qutabiyên derekî ne û li Akrê ye. Berî nûke bêjîn ezmûna xwe li Dihûkê kiriye. Bêjtin bo çî welê nahêt ku ezmûn her êkê li cihê xwe biket. Bo çî dêt Akrê xirekê ne Dihûkê. Yan yêt Em bêjîn yê Amêdiyê dê hête vêrê. Yanî bila her êkil cihê xwe bît. Ji ber hindê jî ku taybet qeyran e vê gavê bîtin wez'ê xelkî hind baş nebît. Ezmûnê derekî êkî mercê wê ew e ser astê perwerda giştî bête encamdan û li senterê parêzgehê. Yanî ne bes Duhokê belkî xwe ji Besra heta Duhokê yanî li ser awa sîstemê Iraqê jî û yê me jî her ew e ezmûnê derekî û tabiyê derekî vê li ser astê perwerda Yani yê hemî qeza û nahiya vê bêne senterê bajarê de parêzgehê. Ez jî dengê xwe digihînime wî çunku ev e bargiraniye bo me. Yanî bi hidûdê teqrîben 5000 qutabiya me hebûn. Ev sala yê ku ezmûnê pêşekî kirî. Hidûdê bi gavê gel wizarî mubaşir û û tehsîl mueddel û yê êk babetî û du babetî yanî bi gavê hemî bargiraniyeke li ser perwerda rojhelat rojava vê xir ser holê ezmûnê tu bêne dabeşkirin. Erê wala bargiryaniyeke bo me jî Xwedê wekîl e. Em jî dengê xwe digihîne wî. Û me gelek cara mihawle jî ya kirî û heta bi gavê çi bi dest me ve nehatiye û biryar ya wa ye ya ku lijna bala ya ezmûna û gel wezaretê bêjît û sîstemê jî vê jî da min gote te divê tu senterê bajêr yan yê parêzgehê bêne encamdan. Zor baş e. Mamosta li destpêka bernameyê cenabê te behsê hindê kir ku Ezmûnên dîmaya sale yên pola em bêjîn 12 û nehê heta qiyasê yan em bêjîn rêja 90 xwendkar û qutabiya dêt êk hol vebin çi hola çi me me re heta dîmayê. Hebûna 90 kesa. Et holekê de dê çawa kontrola wan a hête kirin? Mamosta bi wekî ku bi diristahî ew pirsyara bo hatî bi diristahî bigehîtê, ew jî bişêtin piha di ane ca de çimku mesîrê wê di wê rojê de ye. Taban wextê rêkxistina holê tête kirin yanî ku dibêjî not not yanî Heddil e'la ye. Belê belê. Heftê kêmtir e. Ya hey jî heta heta 45 qutabî ye. Heta 45 qutabî erdekê mesela yê dîr bî. Tu neşê 45 qutabî ji birîfka berwariya bîniye Amêdiyê ihtimalê di holê bo li wêrê danîn. Ema rêkxistina wê di çawagehî tê Taban ev a pêk ve girêdaye, êkî bi êkî ve girêdaye, êk dide tev êkî. Heta pisyar gete destê qutabî de. Her quta holekê rêveberekê hey, harîkarekê hey. Li gel şeş çavdêra an pênc çavdêra. Pênc in şeş in li gel miawinî û Mudîr yan rêveberî harîkarî ev e hemî dê wax not qutabiyan heştê qutabiya dabeş ket li ser pênc kerta çi nabî tu ji hejda borî tu her kertek çi nabî tu heddê wî zêde yani her mirovek her mamostayek berpirs e ji 12 heta 18 qutabiya belê ew dê çavdêriya we ket dê ew somaya ku em bijînî somayê dê Tewciyeke li ser wa dê jê wergirît dê wirdbîniyeka çunku esas çavdêr e wextê qutabî bersiva xwe dide û wê somayê dibrîn teve vêt ew çavdêr êk êke wirdbînî biket aya vî qutabî navê xwe kodê xwe cihê bersivê cihê ezmûnê hemiya baş îşaret kiriye an ne. Ev dê pirêka çavdêra û harîkarî û rêveberî êt û dê ew qutabî formê dê denê, pisyarê dê denê, her wisa dê jê wergirî. Zor can. Mamosta dê vê peywendiyê jî wergirîn, vegerine ve timamiyê. Kak Çelenk êvar baş. Elen mamosta çawanî? Êvar baş kak Çelenk. Kak Bilbil çawanî bira? Serçavê min fermo bira. Serçavê xwe êvar baştir her saxbî. Serçavê min birayî fermo. Êvar baş kak Barbil tu çawanî? Kerem ke zor spas bû te pêş mamostayî ve spas fermo fermo. Kak Bilbil me pirsyarek ji mamosta para piter ser van qutabiyên derekî. Belê. Ev qutabiyên derekî wek pêşniyar ez pêşniyar dikim çunku qutabiyên derekî yê sefa şeşê Wextê têne teqdîmî îmtîhana dikin bo bibore ne şeşê yê dîtir yê pêncî û çarê heta dîmayê. Belê. Bara pitir bara pitir têne îmtîhanê her kitêb naveken. Belê. Yanî ew hêviya hilbijartina ve tên û hêviya qutabiyên dîtir ve tên û tên bawer bike gelek ez xwe mamosta me li ber zêr dikim. Gelek dê pirsyar jî ke dibêje te çi madde heye? Nizanîtin her madde çi ye. Fe ez bes bes pêşniyarekî dikem, ev îhtîmala tabi'ê perwerdê bîtin. Eger pîçekê û van xutabiya wekî dijin, her xutabiyekê teqdîmê îmtîhanê biketin, 200, 300 hezareke an pîçekê pitir jê werbigirin da ew xutabiyê divê teqdîmê îmtîhanê biket û fe'len vêt îmtîhanê biket. Yanî hadîse ilmî sal jê çûbin hadîse ilmî. Gav cidî bixînîtin û hatine îmtîhanê. Ew ê hat bît hema gotire bes bo îzhaca qutabiyan û mamostayan çiku bavir dike tên kak Bilbil em muraqibê dikin her poleka qutabiyê xaricî tê de hebîtin îzhaca qutabî û mamostaya tê tekirin heta çin. Ne dizanin bixînin ne dizanin madde çi ye ne dizanin binivîsin bes berêwiyê lê kal kîrê îşaretek dê bo hêt Hilbijartin e jî tiştekî binivîsî. Ne hê jî dê gazindê ken feyda hîn gelmek baştîne de û cenabê mamostayê dixwendî ser bo xwendinî û çi ewdî silayê mamostayê ve bo xutabî nîne. Yanî ne tewdîha babeta û ne xwendina babeta bo xutabî nîne. Xwedê harî. Ve ez pêşniyar dikem eger xutabiyê derekî parek ji bête wergirtin 300, 400, 500 yanî hosa bît eger xutabî hat bîte ilmî vî pareyî der. Eger nêhat bîte ilmî Zor can. Pişikdarekî pêşmergeyê gotî me divêtin harîkariya me bikin. Madem her harîkarî lê hête kirin dê bo hête îmtîhanê ket. Hema bila bêne terbiye nazix bikin û xilas bikin. Ne bêne defne çi cewab nedin û îzhajê hemî qutabiya bikin. Memnûnê te me. Zor zor spas kak Çelenk Xwedê harîkarî we bîtin. Mamosta em diçîne vê navberê paş dê vegerîne timamiya bernameyê. Gel me bin bîneran piştî navberê em digel weyne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakim ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerane ve bû timamiyê. Mamosta, ka çeleng diyare mamostaya û xemxorî bi axiftinê wî ve diyar bû. Bêjîtin xwendkarê evê ku bi derekî nav lê hatiye nan. Bêjtin têt. Nedizanît made kîş made ye, nedizanît bixwînît, nedizanît binivîsît, yê bi hîviya hindê ve hatî îşaretek bû li erdekî bêt, yê bi hîviya hindê ve hatî hevalek tiştekê bêjtê, vêt ez bo wî bixwînîm, vêt ez destê wî bigirim bêjimê binivîse. Baş e eve têne çi? Bijîtin, ez pêşniyar dikim ku hikûmet, wezareta perwerdê bi re pareyekî lê wergirît ku 400, 500 yan heta hedekê wisa bo yekê ku ew cidî bixwînît, Ne bi tenê bêtin bibîte wergirê bawernameyekê, heker her wergirê bawernameyekê ye, bila wê îzdîhamê li xwend nav xwendingehê de çêneken, wê îzdîhamê neyêxine serê mamostayê de çin ku ev e bêjîtin bo me bûyne kêşe ku herî mezin di nava holê di ezmûnê de êk xwendkar yê derekî hebîtin bêjîtin hola ezmûnê hemiyê fewdayê têxine de. Xwedê ez gel mamostayê me. û bargiraniyeke bû me. Bes nike heta hedekî me seytera li ser kirî. Bo çî? Êk em bi re parekî jî werdigirîn. Her qutabiyekî 25 hezar re de. Bo vê gavê, vê gavê wextê pêşkêş ket belgê xwe bo ezmûnê derekî em 25 hezar re jê werdigirîn û îhtimala hey zêdetir jî lê bit. Ya duwê Çi beşera, çi quwet nîne kes bêj mafê rêgiriya xwendinê li beşerekê Kesekê biket, ebed. Ez wek xwe ke li ezmûna kar dikem an rêveberiya giştî ya perwerdê min maf nîne ez sibay bêjime te wela tu ezmûnê nake naçî bî. Nexêr. Her qutabiyekê qutabiyekê vê pêşkêş ket dê pêşkêş ket. Ya divê Ew sîstemê berê nemaye. Meselen pola nehê xilas kir, piştî sê sala de ma rînî da çî te karê xwe ket, sala siyê de şînka ê pola şeşê. Ne vi gavê ev qutabiyê ezmûnê derekî diket îlla qutabiyê pola duwazdê bî. Guca çi salekê saqit bî, çi du salay saqit bî, çi sê salay saqit bî, yanî gehiştiye pola duwazdê. Bî mena ewî tiştekê xandî. Ema Nexînît erê xwedê hindek roja imtihanê jî dîka pişara kitêba dikin. Pa seyda min kitêb nîne, di kitêba ji kî veynim? Ez gel wî me heta hedekî bes pa neşim çi quwet jî neşên rêgiriyê li ber însanekî bigirî biştî çi nabî tu bixwînî. Zor cana bes mamosta evê ku evê ku cenabê te amaje pê kirî yanî roja ezmûnê de şin nîl kitêbê bigerî ka kitêba ka îmtîhana kî re ew kitêb nebît. Boçî Em evên derekî hemiya kom nakeyne li cihekê, ev neşine digel wa ewên ku xwandina xwe durist bi rêve birî. Bo jî lê îz'aca wî key yê ku spêdê heta êvarî serê wî di wê pertûkê de bixwînît, ev hatî îz'aca wê holê xirekê de. Ez gel te me li vêrê bes em ê. Evên ku nezanin pertûka wî çike bila cida bine. Wextê em vê gavê me mesela min 2000 qutabiyê tey. 2000 qutabiyê derekî ku mafê pişikdariyê hey. Ez aya notiş wa li cihekî kom kem li holekê. Bes min wî beşerî bo min bîne yê bêjî tola dê çim bê me rêberê berê ba. Ama de seraha axivîn yanî seraha. Kî dê tehemilê ket? Kî çi kesê dê dê îstiqala xwe de tu dê bijît ena çim me. Bija vê gava em te Hindek xwe bexşe divê mamosta. Pîkekê pîkekê em ê ji baş û yanî em nabijîn hemî qutabî. Belê belê bes pa. Yanî ku Tu ne ewekî wergirî nazareka am Ku hemî dostan e. Xwedê wekîla qutabiyê niharî jî ye ku serê salê tê ta sava şeşê yê pisyar ket ka dê ezmana çi rêk kar înî di çaxa xwe derbas ket. Yanî waq'ê me wisa ye. Min ewlî gote te em ê dixînîn bo wîzariyê û bo nemirê em naxînîn bo zanînê û merîfetê. Zor caran. Mamosta aha ez dihîme ser wê xalê bo zanînê û merîfetê. Me waneya hey 50 pisyar lê tên. Weya ne? Heker pîçek kêmtir bî bila 45 bin. Ne ne nayê xwarê ama ama tu duristî. 50 pisyar dê lê hîn. Ev 50 pisyara Gotî helbijartine. Nîne wisa ku tu bêjî hema elîfê ez dê keme di vê dê ta dê dirist bît. Îlla vêtin tu wê pisyarê xirekê hel key heta dîmayê heta ew elîfe bo te lê derkevî tu bêjî aha ev heya dirist e. Baş e. Û me dem çend heye? Me dem jî gelek hebît. Bila me sê saet hebin. Belê. Sê saet me hebin. Hindek texîr bo an jî tir derkeft heta dîmayê. Mamosta. Çawa dê tu wî mawey da tu wa sê saeta da wa 50 pisyara xireka hel kir û ev ew in yê me gotî helbijartin in jî. Ew xwe bi nav helbijartin in, ez gel te me, belê heke tu bi çê emelî, heger ne helbijartin ban ev nave ser rakir ba belkû çêtir ba, çimku tu herê hel dikey. Her tu ewî wê wanî xirekî tu dê ji ber key û ev e bo başiya wî ez ne digel hindê me ku ji ber neket û ez ne digel hindê me jî ku bê tu bi şansê xwe bi çavê xwe bigrî tu bikete dirist bî, ew dirist bû dirist nebî ew dirist nebû. Yanî ez digel hindê me ku xwandin hebît, fêrkirin hebît, bo hekî ku te pitir pêzanîn hebin. Merem pê. Di wa sê saeta de têra wa 50 pisyara diketin? Eh. Çiku ne kesekî ew ema ji xwe danaye, belkî ew şerîke an kompanya programê me daye me ke programeke alemiye daye me, yê wisa çêkirî ku şêwazê pisyara vetî husa bît û dem jî husa bît. Ya duê ev cenabê te kerem kirî bes ihtimale li ser bîrkariyê tête ew kirin û pisyarê bîrkarî li hekel kîmya û fîzyayê bête bikarînan. Lewa li vêrê me mafê day, ne me maf daye belkî wextê kompaniyê ew program daye gotî hindek va pisyara vêt hasîbe li gel bête karînan. Ne hemiya bes hindek lewa me mafê dayê vigavê qutabî corekê taybetê hasîbeyê hey bête bikar înan da ew tu dibêjî piçekê li ber sanayî bît û belkî program jî û pisyar jî dixwazît ku bête helkirin bi hasîbê. Zor can mamosta em dê kengî bîne xwedan sîstemek ku gorankarî û texîrat tê de nebin. Yanî wextê kesan dixwînî bizanîtin îmtîhana wî li elîfê heta ya ê hosa ye. Texîrat nînin. Ne sala em bêjinê 50 sedê ye û ne sala ku dî bêjîn sediş sedê ye û wekû diyar yanî em hêdî hêdî yê pêngava hindê tavêjîn ku hema bîte ew sîstemê pênc şeş pisyar û xilas û çinku berî nû ke sediş sedê bû vê gavê bû 50 sedê xwedê zanît ka dahatî de dê çi çêbît. Pisyar ew e kengî em dê bîne xwedan sîstemek ku gorankarî geleka bi zehmet bî tê de bête kirin. Xwedê çi gava em bûne dewlet û serbixwe cihê xwe mewqeê xwe distorê xwe ewê xwe me danan înşallah ev ê dî hemî dê bi sanayî îne heyî. Her tiştekî nî yanî tu qet bawer neke ev dewletê pêşkeftî hema salekê û fetreyekê gehişt bine vê merhelê. Belkî hemî dewlet yê vê qonaxa em tê de borî. Baştir nebû, baştir nebû ev ev em ê ku em bêjîn tecribeyan ev gorankariyê têr nekirin. Ser hinde xwendingeha tenê hatibane kirin. Nebûba programek ser hemiya de ev rûke texîreka dî bêt, saleka dî êka dî hat. Ya tête kirin û ya hatiye kirin û uslûbê hilbijardinê jî me yê kirî û ewil car me yê li ser hindeka qutabxana Tatbîq kirî. Tatbîq wekî ez bo te nimûneyekê bêjim nike vigavê projeyekê li ser astê Kurdistanê tête karînan wana bîrkariyê û wana zanistiyê bi zimanê îngilîzî şirove dikin daxilî polê de. Nike li parêzgeha Duhokê meselem me 42 qutabxaneyê cî girtî ku ev sala 15 16 yê peyrew kirî li gel baxçet mindala. Heke me dît teben em sal dûmaya ew bû me mamostayê berhev kirin ku înşallah sala bê pola êkê û duê evî me ew ê peyrew kirin. Her tiştek me çi tişt nîne ku me êk û êk hema tabi kirmancî û badînanî me ji pola êkê dest avête heta me gihandiye duwazdê. Ne ku me gota talebê duwazdê were bixwîne. Ve eva cenabê te kerem kirî belê qonax qonax û hemî qonax qonax ya çîk û sav bo savê heta digihete vê merhelê. Zor can. Mamosta. Dabeşkirin ya ya mamosta dê çawa bîtin il ezmûnê nehê û duwazdê çinku tête gotin ku mamosta texîrat tê de bêne kirin ev rûkeyê li vê holê sibahî ne şert e rêveberê vê holê bibîte êkê dî yani mijîn mamostayên ma bibine êkê dî ev tişte çend rast e û bi çi merem dê hête kirin merema qopyayê merema mamostayê ku du em bijîn xwendkar û qutabiya dinyasin çi merema ev e? Yan kopya hinda zêde ye ev e helek bû me dît. Eva cenabê te kerem kirî me par li xola duê bi kar îna. Belê. Me dît rêveber gelekê murtah bû. Yani Texîra cihî jî wel mirovî dike ku jiyana gerîb dede mirovî. Rêveber gelekê murtah bû ku par her rol gotî xwezî her sal her ew kirba. Ne rêveber dizanît ew kî şolê ye. Ne xwe tabî dizanî sobeyê kî dê bo êt. Fe vê şevê têt nivî çi telefon jî bo nayîn. Çunku nizanî dê li kî dê bît. Fe ev sale belê me li ber e înşallah dê wisa bît. Bes eva çavdêra da ku êk mirov meselen heke em bên ser astê parêzgehê mamostayê me hemî Mîlak hemî yê berheve bûye wê wê projê bo encamdana ezmûnê. Fe ma dibû çî hindeka jê girîn her sal ev bin ev sal ev bin dibişte te mîlak xir dihêt. Rêveberê qutabxanê an rêveberê perwerdên qeza yetkîne grub grub her hindek mîlakê hindek qutabxana li cihekî destnîşan kiriye ku bince dê hindeka Da da êk mikerrer nebî çunku tu zanî biçî her ro ew bêt yê dîl mala xwe bît hemî berhevin tu dê sibayê tu dê heke heft rojin dê heft mirov her ro êk roj êt heke tu heft roja bê û tu rojekê bê ya şûnda dê bi sanayîtir bît ku tu rojekê bi tenê bê. Zor can mamosta eve çend roja ki çûn di va ezmûnên ne kûtayî de hewe eşlayê em bijîn hebûna qopyayê ve Çi rêkê nî li dev xwendkar û qutabiya dîtin? Tiştekê nî hebûye ku tu hizira hewe danebûy? Yan jî hewe çawa kontrola kopyayê kiriye hebûne, nebûne, hewe rêkê nî hebûne yan jî heman dem de xwendkar û qutabiya rêkê nî hebûne ku hewe jî hizir bûne kirî? Xwedê rêkê nî hindî pêşkeftin li dinyayê hebî. Rêkê nî jî dê hebin. Rêkê nî dê hebin. Erê Xwedê eneşê bi hemiya bêjim çiko dê bite diayet bû an dê An dê bite rêkek bû hindekê dijî. Eneş erê Xwedê hindek tiştê hatî ne ne tijra me daye. Ne tijra me. Û bes înşallah me jî berheviya xwe kirî û me jî planê xwe yê teng bo wê rojê ku Nabêj te tu bêjî binbir nayê te binbir kir bes dê seytere înşallah ser ê te kirin. Çi hember wî kesî tête kirin ew ê kopya vê tête girtin. Tişta mala. Hema Sala paştir ku dibêjin wê salê careke dî dubare dikete. El destpêka xwendinê dê dubare ket. Yan wê wanê bi tenê? Ne ne her ezmûna gişt ne yê kutayî ne ez behsê giştî dikim. Belê. Her qutabiyekê kizî an dibînin qopya ya şaye bi gavê derve dibînin qopya hate kirin. Belê. Hate girtin ew wê salê mehrûm bît ew hesab bît keftî hema şû deqîqe. Lijnek dê li ser rûyîn te xwarê biryara vî det yan jî hema min hate dîtin wereqe ke her çende vê gavê belkû uslûbê wereqê jî nema dîtin. Rêveberê bingehî gel harîkarê wî gel çavdêrê li ser kertê wî dê li ser tênosa wî an forma wî îmza ken û wî belgey ke Plutus e, ka qelem e, ka her tiştek e dê li gel rizmê bo kontrolî hinênin û dê te hesabkirin keftiyê wê salê. Ev e kopya beramber hatiye kirin û em bêjin dê ke bîte wekî ku cenabê te gotî dê ke bîte di vê rêkê de. Mamosta em bêjin em geştine dîmayîka bernameyê xwe lê em dê çawa şêyên Xwendkar û qutabiyekê wisa peyda keyn ku hizra wî ev nebîtin tenê dîmahîka îmtîhanê ka îmtîhan sibahî ye bixwînî. Çawa em dê şêyên mamostayekê xemxor peyda keyn ku bêjî te xwendkar û qutabiyên xwe hîn vêt bixwînin, hîn vêt pêş kevin, hîn welat ser milê hewe ye. Hizir hemî ew nebîtin ku sibahî filan ezmûne ez dê wê bi tenê xwînim. Sala dîr û dirêj e. Enî heger em hesêb keyn ka hikûmeta herêmê Çend mesrefê li wî kesî diket ewê salê dixwînît belku bibîte meblexekê wisa xelk bawer neket ê pa eve ne êk û du ne bi hezaran e bi milyonan e kesî dixwînit. Çawa em dê şêyn evî cîlî hosa gorankariyê peyda keyn? Çi gava çi gava me pûl rêk xist pûl heke em dibîjin saf. Belê. Her safekê, her coreke xwandinê ew ê di xwe yê teng, pêtiviyê di xwe yê teng. Çi pêdivî ne mamoste? Çi gava me ewil car jimara qutabî di polê de rêkxist. Xwe di fêrkirinê ku dibîjin wesayîl telîmê ye bo wî qutabî dabîn kirin di wê jorê de vija yê ku yê nûke bi gavê tetawira nî û teknolojiya nî gelek corê wê fêrkirinê yê teyîn. Çi gava me pispor dîf hewceya wî qutabî amade kir, çi gava me avahî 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 Têra qutabiyê xwe kirin ku qutabiyê min dê li heştê beyanî an gel wekî alemê heştê spêdê êd heta duê an çarê dê mîte li qutabxanê û dê wî ew bin çavdêriya mamostayê xwe da ne li mal belkî li qutabxanê wî û erkê xwe hemî li cih înan. Wê gavê ez di wî qutabî berhev kem. Em ê çîn, em ê qutabxane dinyayê dibîn, manê Tirkiya û derkevin kam qutabxane qutabî neyê heştê heta 11 nîvê ew jî sê dersa tê çuar dua cih nîne siya ne. Heta min gote te heta saet çarê qutabxane hemî tişta xwe gava çî te mal yê mal e. Dê xwe berxede te televîzyonê, dê yariyê ket, dê nivî, dê seredana hevalê xwe ket. Belkî erkê xwe hemî di qutabxanê de çêkir, havê gavê dê wî qutabî berhev ket. Yê ku bo xwandinê tê te qutabxanê, ne ku bo wîzariyê û şêwaza bi kar dibînî, ka dê çawa nemirê bi dest xwe bînî. Bît, eve xewneka dîr bît. Ne înşallah. Ne ya dîr e. Ne înşallah. Înşallah dîr nebît. Yani Kurdistan avadane Xudan xêrat e. Zor car. Mamostayê min dayê min berev dîmahîkê ve çû. Heker cenabê te peyveka dîmahîkê bî tu şey kerem key. Xwedê umêdewar im qutabiyê min rêka dirist bigirît û rêka zanistê û zanînê û merîfetê bigirît û xwe dîr ke ji va rêkê dîdal paşerojê çiko em perwerde mirov mirovî ava dikeyn perwerde dikeyn me dibêt ew însan derkevît ew qutabî cîlê me çû belkî ev cîlê bêt Kurdistanê geyn te qonaxekê înşallah ya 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 aku dibêjin ya serkeftî. Belê. Mamosta zor zor spas cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferaziyê. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka ebrûkeya bername hewaya rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevin piçek xizmeta hewayên berêz bikin. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.